demek İstanbul, jaliye hin serderan ve te ziyaret kirin ku praniya wan welatên Müslüman û rojhilata navînin. Bi taybetî ji Bakurê Efrîka û rojhilata navîn gelek kes bê navbertên İstanbolê û betlanaya xwe li vî bajarê qedîm derbas dikin. û li vî bajarê mezin ku wek metropoleke sereke cîhanê tê nasîn, ciyek heye ku bi taybetî praniya geştyaran xwe lê digirin. Girava mezin, Ango, Büyükada. Ev girav ji aliyê deryayê ve hatiye dorpêçkirin, lê nêzî bajêr e. Bi saya van serdêran, aboriya şênî û xebatkarên giravê jî geş bûye. Ji keştiyan bigirin heta faytonan û xwarin û luxenteyan me jî xwest bizanin bê ev çûn û hatin dibe sedemê bandoreke çawa. Gelo sedemê vê serdan û eleqeya taybet çi ye, werin em ji geştiyaran bibihîzin. Firstly, I want to tell you that I'm from Pakistan. Ez ji Pakistanê hatime. Ev serdana min ya yekeme ji bo Tirkiyê. Serê pêşî hatim Stenbolê û divê bêjim ku cihekî pir xweş e. Gelek cihên taybet hene ji aliyê dîrokê ve ku divê meriv li wan bigere. Weke mînak, mizgefta Sultan Ahmed, Aya Sofya, mûzexaneya Qesra Topkapî û her wiha bazara mezin. Ev cih ji bo me gelekî balkêş bûn. Ez pêşniyar dikim ku divê her kes di jiyana xwe de carekê be jî were û Tirkiyê bibîne. Li vir gelek Misilman jî dijîn. Mizgeftên zehf delal hene. Avahîsazî gelekî balkêş e li vir. Min li vir ji xwe re bazinekî bi vî rengî jî kirî. Ev girava mezin jî dixwazim bêjim ku mîna bihuştê ye. Dema hûn tên vir mîna ku hûn derbasî nava bihuştê bibin. Princess Island, it looks like a heaven. Like it comes in our mind that we are going to in a heaven place. Slav navê min Şîlaya, ez li Los Angelesê dijîm û jûr hatim em lê belê malbata min li Îranê dijî min xwest li vir hevdû bibînin wekû ku ez hemwelatiya Amerîkayê me nehêsane bikaribim biçime Îranê lewma min xwest werme vir û hevdû bibînin. Ez ji Tirkiyê gelek hez dikim cihekî paqij û ewleya. Bi rastî min nedzanî ku ev qasî delal e. Ya rast eva welatekî pir xweş e û ez ê careke din jî werim seredana wê. Ema meriv qala giravê dike, İşte herî sereke ku tê hişê mirov faytonin. Ev rêwîtiya ku hespan tê kirin ji bo turîstên Tirk û biyaniyan xwedî taybetmendiyeka bêhempa ye. Lewma ev yek qasî geştiyaran, karker û ajovanên faytonan jî eleqedar dike. Di demeke ku ji her aliyî de aboriya welêt dengasiyê de ye, me xwest bizanim bê ev çûn û hatina geştiyaran li ser karê faytonkaran çi bandorê pêk dîne. Adım İsmail. Navê min İsmail e. Wek keyayê faytonkaran ez bixwe pêşwazî li geştiyaran dikim. Bandora geştiyaran gelekî heye li ser karê me. Bi saya wan ez dikarim bêjim ku ev sektora karê me birêve diçe. Bi giştî ereb tên. Heke ne ji wan be em ê nikaribin nanê hespên xwe jî derxînin. Ji ber ku ji aliyê aboriyê da keda wan gelekî heye di karê me da. Geştiyar rojane tên bi piranî û hin ji wan li faytonan û hin jî li bisikletan swar dibin. Ji xwe fayton û bisiklet nîşaneyên giravê ne. Yên ku tên jî li van her duan swar dibin. Ereb bi giştî li faytonê swar dibin. Ev jî bi kerîmetê. Ya rast karê me bê wan nabe. Gerçekten de yani bizim olmazsa olmazımız. Burada rehberim. Ez li vir rêbertiyê dikim. Heta ku ji destê me tê em alîkariyê didin kiryarên xwe yên niştecî û biyanî. Mixabin divê dawiyê da geştiyarên Ewropî gelek kêm bûne û zêde nayên. Ji ber şer û krîza aborî hejmara wan gelek kêm bûye. Lewma piraniya turîstan ji Ereb û Îraniyan pêk tê. Ti kes nikare vê red bike. Bi rastî jî bandoreka wan ya mezin heye. Weke mînak, rojên ku Ereb nayên dikarim bêjim ku girav miriye. Hin cih bi taybetî navên bi Erebî bikartînin. Meniyên wan jî bi Erebî ne. Kesên ku bi Erebî dizanin jî pir tên vir. Dikarim bêjim ku zehf kes dest pêkirina xwe fêrî Erebî dikin. Em kêfxweş in. Memnunuz.
Grav کورسەر ناوێ وێستران هاتنە چێکردن و گوتن دوان ڕۆژێن داوی دە ڕۆژێن خۆیان زێڕین دژی ji aliyê mêvan perweriya xwe bo geştiyarên welat û biyanî de gelekî bi ciwan mêrî tevdigere û her ku rojekê diqedîne xwe ji bo rojadin amade dike û li benda serdêrên xwe dimîne. Hêja Bawdo, Rûdaw, İstanbul.